Belê rewşek gelek zehmet, karesatbar ku bi ser koçberên awarên ku li Idlibê dimînin tê temaşevanên hêja bi taybetî jî zivistanan. Di van dema de gava ku baran dibarê, berf dibare. Ew raporta ku me pêşkêş kirî ku rapora Kurdistan 24 bû diyar kir bê çi rewşek zehmet û aloz de ev mirov ku nêzîkî du milyon kesan di van kampan de dimînin tê serê wan. Em derbasî Idlibê bi xwe bibin. Xwebexş ji Berevaniya Sivîl a Sûrê Hesen Derwîş û mêvanê min e. Silav bo te Kek Hesen. Kek Hesen dixwazim bizanibim yanî her sal ev yek bi serê xelkê koçber awareyan ve tê ku li kampên Idlibê dimînin. Gava baranek zêde dibarê serma tê. Her sal ev yek bi serê wan ve tê. Agahdariyan ger ji te bigirin. Belê, silav li we bin birayê hêja. Her her sal ew nehametiyên Bakurê Sûriyê li nava kempên awareyan dubare dibin û ew heyama heft ta deh sala ye ew rastî wê nehametiyê dibin û her sal dema zivistan û werza sermayê têtin heman ew Pirsgirêk di rûbirûyî wan awareyan dibin û temenê wê kempê zêdetirî şeş sala ye û tenê ew cihê tê de dimînin ji hin kûnên qamîşî hatine çêkirin û av her car dadikeve nava Çadirên wan di nav di werza havînê jî de ji wan nehametiyan bi der nîne lê kûn bi awakê wiha germ dibin ku her car rastî nexweşiyan tên. Kek Hesen baş e zerar û ziyanên ku digihin awareyan çi ne? Gelo nexweşî belav dibin? Ev nexweşiyê ku belav dibin çi nexweşî ne û û bandora sermayê jî li ser zarokan bi taybetî Ger di wê derbarê de tu min agahdar bike. Bi ya rast ku ez bêjim ew zirarên madî ku bi kempê digehin, bi çadiran digehin, bi kûnan digehin, bi kelûpelê navmalê digehin, her car xelk dikeve rewşeke dijwar ji ber ku av de dikeve nava piraniya wan çadiran. Û her wiha dema hur û ba jî dest pê dikin, dikevin rewşek dijwar, ewên di wan kûnan de akincî bûne. Her wiha ji bo nexweşiyan jî nexweşî pir belav dibin. Di werza havînan de hemiya di werza zivistanê jî de û kesên danemr û yên zaro rastî pirsgirêkên herî zêde dibin. Baş e kek Hesen yanê niha madem her sal ev tişt rû didin. Mirov çawa dikarê rêgiriyê lê bike ev rêxistinên mafên mirovî mesela nikarin alîkar bin ku çadirên baştir yan jî avahiyên baştir ji bo awareyan li wir dirust bikin di wê derbarê de gelo pêngav hene, fikir hene, proje hene ger ger agahdariyan ji te bikin. Hejmareke rêxistî û saziyan hene kar ji bo wê yekê dikin. Ku wan çadiran biguherin û hin yekîneyên diyên akincîbûnê ji wan re desteber bikin lê ta niha ji aliyê darayî ve rastî pirsgirêka tên û tenê çareser ji bo bi dawîxistina wan nehametiyan ew e ku ew xelk vegerên ser war û cihên xwe. Û ji van nehametiyan re bêne rizgarkirin, deverên wan tena bê. Baş e kek Hesen çavdêriya van kampan, pêdawîstiyên wan, rewşa xizmetguzarî bo wan kî çavdêriya dike? Gelo rêxistinên navdewletî ne yan rêxistinên navxweyî ne ê ku li deverê ne? Ew di saziyên sivîl in, ew in ewên ku li deverê kar dikin û kar li ser li nava kempan dikin ji bo dabînkirina xwarin û vexwarinê û hinek hin jî ji wan. Kar ji bo desteberkirina çadiran dikin û ji bo ku lê ew çareserî tenê çareseriyên demkî ne û çareseriyên rîşeyî nîne. Baş e ev ev wekî wekî te Kek Hesen yanî ev saziyên sivîl in, saziyên mirovî ne, saziyên sivîl in. Gelo hûn mesela tu alîkariyê ji rêxistinên navdewletî yan jî ev dewletên ku Garantör in ji bo navçeyên kêmkirina şer. Hûn tu alîkariyê wernagirin ji wan? Sebaret bi alîkariyên li Bakurê Sûriyê ew alîkariyên demkî ne û ew ji ber ku ew çadir Cihên akincîbûnên demkî ne û çadir ma ji çi pêk hatiye? Çadir ji bo tenê çar ta pênc mehan tu dikarî di nav de bijî û nikarî tu bo deh salan yan şeş salan yan heft salan bikar bînî ji ber ku dirize û li nav diçe. Tu zanî di rapora me de hat ku derdora du milyon kesan wekî penaber, koçber di vê rewşê de dijîn. Gelo ev yek wekî hejmar ew ewqas e derdora du milyon kesan e ê ku di van çadir û vê rewşa xerab de ne? Nêzîkî nêzîkî du milyon kesan e û 500 hezar jê zarok in û hejmareke Zêde ya dan emran û ya zaroyan jî ji bilî zaroyan ji hejmareke zêde ya dan emran jî heye di nava wan çadiran de dijîn. Baş e Kek Hesen yanî gava ku min dîsel raporê temaşe kir wekî ku ev wargehên çadiran, wargehên konan Diyar e ku li derve ne, yanî gelo li gundan e, ne nêzîkî bajare ne, gihandina xizmetguzariyê bo wan ne zehmettir e. Di wê derbarê de ger agahdariyan ji te bigirim. Gihandina alîkariyan gelek zehmetî ye û ji bo bi dirêjahiya sînor hatine rêzkirin ew kemp li Heleba Bakur her wiha Hin ji ew kempên heremekî jî hene li derdorên bajêran lê li dûrî senterên bajêran in. Tu dizanî Kek Hesen yanî mirov gava temaşe dike yanî gelekî xembar dibe bi rastî yanî wekî wekî we xwe bexşan ev rêxistinên mirovî jî hûn bi çi aloziya re berbiçav tên Di gihandina alîkariyê de destê mirovî de ji bo xelkê ku dikeve vê rewşê de. Ya rast ez bêjim em hemû karên xwe di werzê zivistanê de dikin ji bo kempan û her wiha Hin em rê û rên avê ve dikin û hindek kelûpel û pêdawîstiya û hewcedariyan em ji bo xelkê dabîn dikin û garantî dikin, desteber dikin lê ew di wê astê de nîne ew alîkariyên ku em dabîn dikin ku bikarin wê nehametiyê kêm bikin ya ku di werzê zivistanê de rûbirûyî wan xelkî wî xelkî tê û her wiha ji nek di tenê di zivistanê de lê li bi havînan jî carna pê hewcedariya me bi otombîlên agirvemirandinê û tîmên agirvemirandinê ne ji bo rûdana her bûyereke. Spasiya te dikim Hesen Derwîş û Xwebexş di berevaniya sivîl de ji Idlibê li gel min bû.